شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أكرم الخلق نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Gelê xwişk û birayê Musulman, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ev rûke ke Rabbul Alemin hez ketin gel du pisyarê dî. Pisyara yekê ya ev rûke dibêjtin kengî heram e li ser mirovê musafer rojiyê bixotin. An jî em şeklekê dî bibêjîn kengî durist e bo mirovê musafer rojiya bixotin û sebeb çi ye? Em dibêjîn bersivê de Quran û herwesa suneta sehîh û herwesa îcmaa ulemaa delîl e li ser hindê ku mirovê musafer di rojê di Remezanê de bûyî ya hey ew sefer di vê seferê de rojiya xwe bixotin. Çunkî Rabbul Alemîn Subhane we Teala ya gotî we men kane merîda ew ala seferin feîddetun min eyyamin uxer. Her kesekê nesax bîtin an seferekê bîtin bila hinde rojê dî pêş wana ve bigirît ew ê wî di vê sefera henê de xarî. Û fuqeha rahimehumullah behs dikin bêjin hindîke mirovê musafir e ew ê ku durist bîtin bo wî rojiyê bixwe di vê sefera henê de pêdivî ye ew musafir bîtin ew ê çû bîte sefereke wesa ku hema di urfê xelkî de duristahî bêjinê sefer. Duristayî sefer bibîtin. Ne ku hema çûbîte gundekê bi rex xwe ve bikete sefer. An çûbîte ji dervey bajarê xwe çend mîtreka, çend kîlometrekê di kêm bêjtin hema ve sefer e. Nexêr. Belkî di urf û adetê menteqê de ka dibêjine kîşkê sefer, çûbîte sefereke wasa a tu wê seferê de durist e bixotin. Û her wasa pêdiviye sefera wî jî ya helal bîtin. Yanî ne sefera gunehê bîtin li dev cumhurê fuqeha a. Emma ew sefera ku meselen ya wasa nebîtin, urf û adetê xelkî de bênê sefer an jî Ew sefer sefera gunehê bîtin, hingî çênabîtin ev kesê henê di vê sefera henê de rojiya xwe bixotin. Emma ew kesê ku biçîte seferê da rojiyê bixwe, da bêjtin me divêt ez bime misafir da rojiyê bixwim. Niyeta wî ji vê seferê xwarina rojiyê ye. Ev ê henê hingî heram bîtin li ser wî sefera wî jî herwesa rojî xwarina wî jî. Yanî heram e ne rojiyê bixwit û herwesa heram e ew sefera ew çûyê jî. Dê bo herduka gunehkar bîtin. Û mesafa nivêj kurtkirinê yanî ka mirov çend biçî dê nivêjê kurt ket. Me got sefer ew e eva di urf û adetê ehlê menteqeyê de dibêjinê sefer hema a ew e sefer. Û mirovê musafirî musafir çênabîtin rojiyê bixotin îlla piştî ji bajêrî derdikevîtin. Yanî ji avahiyê di bajêrî xilas dibîtin. Hindî di hudûdê bajarî de bîtin, ew avahiyê girêdayî wî bajarî ve, çênabît rojiyê bixotin, îlla ji bajarî derkevîtin, ji avahiyê di bajarî xilas bibîtin, hingî vêca dê kevîte seferê de û dirust e dest bi xwarina rojiyê biketin. Emma kesek yeqîn dê çite seferê, bes hêştayê li mal, piştî bangê spêdê dê çite seferê, bo nimûne, û bangê spêdê de dê şîne vêca xwe ketin û ey çênabît bixotin. Ebed vê tu yê bi rojî bîtin. Wextê ku ji mal derkeft û ji bajêrê jî derkeft ji nîko dê xotin. Ne wekî gelek kes dikevine vê xeletiya henê de, bira min li sefera li ber ez rojiyê nagirim. Ê dirust e tu nagirî bes hindî tu li mal çênabî tu bixwî. Hekû tu çûye di hudûdê seferê de ji nîvê ji te heqê heyî bixwî, hudûdê seferê me got kengî dest pê diketin, wextê tu ji bajêrê derkeftî aha hingî sefera te dest pê diketin. Îzen li ser vê çenda me gotî, heram e bo mirovê musafir rojiya xwe bixwe di hindek ciha de. Ya êkê eger sefera wî ew nebîtin evat urf û adetê ehlê menteqê de dibêjinê sefer, hingî çêna wî dibixotin. Ya duê eger sefera wî ya helal nebî, sefera gunehê bî, tîcareta ereqê bî, tîcareteke heram bîtin, sefereke heram bît biketin, evê henê li dev cumhurê ulemaa çênabîtin rojiya xwe bixotin. Herwesa eger hat û sefer kir. Ji ber hindê da rojiya xwe bixotin, evê wisa jî çênabîtin rojiyê bixotin. Her wisa eger sefer kir bes pa hêştayê li mal, yanî dişte seferê bes hêştayê li mal, çênabît bixotin heta ji mal derdikevîtin. Û pisyara duê ya ev roket bêştir ev e, bêştin ez mirovek im, tîcaretê dikem, xwedan şolekê seferî me, yanî daîmen ez dîf rizqê xwe têm û çim û seferê dîr û dirêj dikem û gelek sefera dikem. Vijana vê jî dixwe tu rêkê ve dibêjin ez cem dikem gelek caran hindek car kurt dikem. Kanê bo min heye ez heyva Remezanê rojiya jî bixwim meselen. Em cewabê de dibêjinê belê sefera te de durist e tu nivê jî dixwe kurt key û bixwe ya nîvro êvarî gelek cem bikey. Vija çi wextê nîvro de bît an wextê êvarî de bît û durist e ya mexreb û eyşa jî bixwe pêk ve cem bikey. Vija çi wextê mexreb de herduka bixwe bikey an wextê eyşa de herduka bixwe bikey. Te heqê hey çunkî tu misafir î. Xwedê ev ruxseta hene ya da te. Her wisa te heyva Remezanê jî da te mafê hey tu rojiyê xwe bixwî û wextê ku Remezan xilas hinde rojê dî da tu dê van rojiyê tenê bixwe giriye ve çunkî Rebbil Alemîn ya gotî ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Ew kesê nisax an seferekê bît bila wan roja seferê de bixotin û pêş wana ve hendekê dî paşinkê bigirîtin. والحمد لله رب العالمين. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.